Navê min Emel Horo ye, di taxa Şêx Meqsûd de. Dîndinî min bi seroketiyê re em di neqla em xwedî hez bîn, em çûn me seroketiyê dî di hundirê kampê Mehsûm Korkmaz de, di hundirê Lubnanê de. Yanî her neqil cî minesebî pozdî tebaxê bî me çû seroketiyê dî. Cara silef di 92yo de bî û cara duduyê cî 93yo de Em bi ew me re çêbû, em daketin me seroketiyê dî. Cara silef em çûn, yanî wek çû xewn, xeyal, eceb rast em serok bibînin, em nebînin. Em bi qampê ketin, ka vê deqê, ka vê deqê, ka kî. Heval tên xeber didin me, Niha serokê we bibînê, xwe nîzamî bikin, xwe rûnin, xwe paş pêşî hev du de rû menin seroketiyê we no aciz dibe de. Yanî hewna we no deng dikin ez tim li deriyê dinirim ku seroketiyekê çûna bi qê bikeve. Bi rastî cî yanî demê seroketiyê bi hundir ket yanî ez zana mam ecîb mam. Yanî me nedî bi çû tunî hat Bi hundir derî ket, di derî de weno bi nav milet ket. Di hundirê xirfakê de em rûniştibîn. Seroketî hat rûnişt, em hemî robîn pê. Yanî heyecanekî pirî mezin bû. Em digotin serok, serok yanî me yanî me çû serokî dewleta me nedîbû. Me dixwest tim em serokî dewleta cî bibînin. Yanî eceb çû serok in. Û em çûn cem Akademiya Mahsûm Korkmaz jî me gotin serokekê û me digot eceb em serok bibînin nebînin eceb rast e ne rast e. Yanî hîn em di vê xem xeyalê de bîn. Rastî dema serok bi hundir ket bi heyecanekî mezin em me li seroketiyê nirî û silavên germ me dan serok. Yanî bi rastî jî seroketiyê em kişandin ber xwe. Ji ber em tim li bejn bolî seroketiyê me dinirî, bi heybetî seroketiyê me dinirî. Wê heybetî li ser seroketiyê yanî ti carî ji bolî min dernakevê. Yanî bi heybetekî bi hundir ket û em hemî robîn li ser piyan sekinîn û me silav da seroketiyê. Ew hebûn berî me seroketî dîbûn hemî xwe çekirin îstî seroketiyê, seroketiyê maç kirin vê re xoşbêj çûn. Bes yanî ême em awa li cor bî me seroketî dîdî wek çû feybûnik jî bi me re hebî me nikanî zû zû me xwe tevê bikiro bes ew heyecane bi me re hebî em seroketiyê re rûnin em serok bibînin. Rûniştinê em me re rûnişt ser ruhê welatparêzbînê bi me re nîqaş kir. Hûr û zorokî we zorokê min in e. Bes ên dibên me zorokê xwe terbiya kiriye. Ka we bi çi tunî we zorokê xwe terbiya kiriye? Hûr û zorokê we di xeletiyê de derin. Ema hîn nikarin wekî doxro pêş zorokê xwe kin. Ema em dixwazin ma em demî dibin mila tevlî vê şoreşê bin. Di hundirî vê şoreşê de ne hemî kuştine. Ne hemî sîleh rokirine. Ne hemî em herin serî çi em şer bikin. Hemî însan gerekî me ye. Însanî xwendewan gerekî me ye. Însanî welatparêz yanî însanî medenî, însanî ey ruhekî di xwe de çandiyê gerekî me ye, gerekî şoreşê ye. Şoreş ne bes bi sîlehê ye. Şoreş bi her terefo ye. Hem siyasî hem eskerî em konibin vê şoreşî li pê bisekinînin. Ser xiyanetiyê pir deng kir. Di dîrokê de çiqasa xiyanetî li serî Kurdo hatî çêkirin. Çima ew xiyaneta destek jê re hatibî dandin. Em şoreşekî radikin bi navê Kurd û Kurdistanê û bi navê 40 milyon însan Kesî piştgirî me dike tine novî terorîsto bi ser me dixînin. Em tibil rastiyê ciherê em heqê xwe dixwazin. Ma çima vê dewletna hemî xwedî serok in, xwedî ziman in, xwedî heq huqûqê xwe ne? Em nikarin ma çî me ji wan kêmtir e? Yanî hinkî bal kişand li ser edet û teqelîdî kurda, hinkî bal kişand li ser xêr û bereketî kurda. Yanî ku mêjî kurda mêjîkî pirî zengîn e. Bes nake xizmetî şoreşê xwe. Mêjî kurda mêjîkî pir fere ye û mêjîkî pir yanî kanibe pêşketinê bi xwe re çêbike. Kurdi di me kirine ema ne ji xwe re kirine. Tim ji xeyrî xwe re kirine. Seke li alemê de tev de biger, dibe eger oqlî Kurdoyê em ê bimeşin. Ji ber kî hemî milet îhtîraf bi oxlî me, oxlî kurda dike. Di gu gu kalik me bi însanekî cemî re nîqaş bike se, bi însanekî cemî re nîqaş bike se, kanê vê kala vê gencê hûne ser rêkê rast. Ji ber kî mêjiyê kurdî me mêjîkî rast e. Yanî heye ruhê welatparêzbûnê heye Bes heta niha mecal ji gendiyo re çênebûye, piştgirî gendiyo çênebûye. Tim di mal û milk û mewal ev ê qiçikî bizewicînim, ev ê erdî zêde bikim, ev ê malî zêde bikim. Bi rastî jî seroketê ser vê tiştî got hûn bin, hûn mebin û bes yanî Em vê korî şoreşê em kê bikin, me heval dîn, heval hatin cem me, hevalî welêt tên cem me, em ê pê germ bibin. Na na hevalî welêt nehatin ser, berê hevalî welat welêt dihatin yanî digotin heval ji Kurdistanê do ketine, civînekê ji me re re çêkin, digot xwe bi vê hevalina ve gêrê me dine. Hûn kanibin qiçikê xwe ser rêkê rast de perwerde bikin, tedrîb bikin qiçikê xwe, zorokê xwe, Mila ser mêjîkî rast xwe pêş xînin, ruhekî welatparêzbînîkî rast di dilê qiçikê xwe de biçînin. Demîn dibin hevalî welêt, ûn jî karin hevala ji nav xwe derxînin. Tim li rêkê me û rêkê hevalî welêt me sekinin. Hûrû dijmin xewnok e. Dijmin 24 saeta kar û xebatê xwe dike ji bo tineykirinî Kurda bide çêkirin. Û ser piştgirî jinê cî deng kir. Yanî mila jin xwe kêm nebînin, jin xwe esas bibînin. Yanî jin di dîrokê de yanî her tiştek bi destê jinê hatî avakirin û di dîrokê de jî ê desthilatdar kedî jinê înkar kiriye. Lazim em kedî jinê Rêkê vekin. Mila jin bi xwe bihesin. Xwe nedin şûn. Mila jin xwe di hundirî metbexa de, di hundirî qiçik hanîndinê de, xizmetî mala de mila jin xwe nebînin. Mila jin xwe nebînin, mila jin em karî ê pir, kedî ê pir em dixwazin jin bikin. Yanî vê şoreşa şoreşî me yê azadiyê, rizgariyê bi destî jinayê werê azadkirin, bi destî jinê werê rizgarkirin. Em ê pêgînin serkeftinê. Ser komplê ser seroketiyê salvegerê mehê Şubatê. Yanî em balê xwe bidin mehê Şubatê tim li me tê herimandin. Yanî ne mihokê han em tê de geş bibin. Tim mihokê reş hatiye hesibandin. Înşallah salekî din em mehê Şubatê ji xwe re bi ronî bikin, bi derketandinî, bi azadbînî seroketiyê. Ji ber vê komplo alemiyên hat çêkirin. Ne bes dewletekî tenê çêkir. Ji ber demê fikrê seroketiyê, fikir û felsefê seroketiyê hew mileto bimeşiyo, ne miletî kurd tenê bimeşiyo. Yanî çiqas alem di cîhanê de hene bi vê fikrê bimeşiyone. Yanî bi cuz yanî di hundirî alemê de seroketiyê seytere li ser dewleta hemiyo bikire. Ji ber serokekî rast e. Ji ber serokekî ked doyî. Yanî seroketî însaniyê, însanetiyê ye. Serokê kêlek ked yanî însanekî çû yanî quwetî quwet tê de heye, quwet di seroketiyê de heye. Dewleta hemiyo îdare bike. Li ser vê tûnî de jî dewleta seroketiyê qebûl nekir. Yanî bi zanebînê seroketiyê, fikrê seroketiyê ji ber ku yekê aşîtiyeke bihata dînandin. Aşîtiyeke bihata dînandin vê tiştina vê şer dera giyek çênedibî. Ema em dibînin hûr û seroketiyê di hundirî girtîgehê de ye, mabînî çar dîwara de ye. Ema dîsa jî em bi fikrê serokê xwe dimeşin. Ji ber rêkekî doxro, rêkekî rast anî pêş me da Pêş me borikî giran li ser milî me ye. Gerek em vê borî giran jî em hemî jin em pê robin û em vê tiştî pir pir şermezar dikin. Serokekî wek vê serokî gerek ne em bigirin di hundirî zîndana kin, gerek em derxînin em xwe xwe pê azad bikin.